Hameşin Qamişlo, Feysel Yûsif endamê lêvegera siyasî bi me re bi rêya telîfonê. Dem baş mamosta. Dem baş ser çavan. Belê mamosta, civîn hat lidarxistin û endam hatin destnîşankirin lê gelek rexne hebûn û bi taybet rexneyê ciwana û jinê. Win çawa red dikin va rexna? Em dibînin rexn Her wiha tiştekî baş in. Kêmayiya berçav dikin bi hêvîkirin ku ew kêmayî pêşeroj nemênin, bêne hilanîn. Lê destpêk rexin ew bû pêkanîna lêvegerê. Lêvegerek siyasî kurdî ya ku yekemîn car wekî di dîroka kurdî de tê lidarxistin. Bê guman e di heyvekê de û di çêkirina lêvegerekê de bi vê eceletiyê û di wextekî nehilbijartin û ew di nav miletê me de, Em ê nikaribin her tiştî pêk bêne di xîlalê vê dema kin de. Ya ez niha dibêjim ev lêvegera siyasî partiyên piraniya partiyên kurdî di tevdemê de û derveyî wê û Encûmena Nîştîmanî Kurdî û tevî wê bi ser kesî wê tê de bi kar werin. Lê ev ne derbas dibe komek biryar û rêvebiriyên û saziyên ê ku miletê me tima bawer in di ê teşrîî de bê, di ê rêxistinî de bê wê kesek dûr nemênî. Ne ne ev ne xort û ne jin û ne kes û fealiyet. Hinekî ecele dibê di vêna de ev rexin ser tê sekinandin bi awayekî gelek bê partî xwe jî li xwe vegerin. Çawa her partiyek karê rêvekirinekê vekê ji xorta re, ji jinê re, ji fealiyetê akadîmî timamî re. Ev timam, ev dixin rê divekê ku her yek ji me xwe vegerê rojê tê çawa ev lêveger xurt bibî. Lê ev lêveger nemaye ku hema wek dibêje eyateke û nema mumkin e careke dî rê bi warê ku pê xurtkirina wê û kesê miletê me tevlî bibin. Belê mamosta. Partiyên Kurdî ne, ne partiyên ê Cezîrê ne ya ê Kobanê ne ya Efrînê ne. Lê ne maqûl e partiyek yek jê tê de bê hilbijartin ew yek jî ji Efrînê bê, ji Kobanê bê, ji Cezîrê bê. Yanî hesren. Ev di mesailê musteqbelî de pêşerojî li ser bê sekinandin. Lê. Belê mamosta, 45 roja berdewam kir ta we endamê lêvegera siyasî ya encûmenê we destnîşan kirin. Ne ev dem ne bes bû ji bo her partiyekî lêvegerekî ji xwe re çêkê û û hemû aliya razî bikê. Gelek dibêjim demek gelek dirêj e, hingî xelk wek carna hê yê ku di nav meselekê de ne wekî dî. Lê em heta yekê di duê mehê em bi hevdû re bûn her di aliyê ê rêkeftina Dihokê. Piştî hatinê jî yanî heft heşt heyvê ez dibêjim em 15 20 roja rûniştina 15 20 roj bo ê bilek ya miletekî di hundirwê welatekî de beşê ê ew ereb yek in heta lêvegerek siyasî li ser bê sekinandin bi teqdîra min ne yanî çiqa mirov zû çêkê baş e lê ne ew rengê ku li gelkî dibêjin wela hate exrandin û ew bû. Îro jî tê xwestin piştgirtina vê lêvegerê ne pirkirina keleman pêşiya wê. Tê xwestin daxwaz û ew li ser bê sekinandin çawa ev lêveger wê xurt bê. Ev muhim e. Ne muhim e em jê re ling bidine ber û em kelema çê bikin û ew. Lê te behsa tevgerê kir, tevgera ciwana berê beşek in di encûmenê de. Jin berê tê de ne, berê serdemê de Belê mamosta, tu bi me re be li ser hêla telîfonê, em ê herin Elmanya, em ê nerîna endamê rêxistina Soz Şepal Brahîm di vê derbarê di vê derbarê de jî nas bikin. Dem baş Şepal. Dem baş. Belê Şepal, win çawa vê ev lêvegera siyasî ya ku xort tê de tune ne, rexnê we çi ne li ser? Baş e bi rastî yanî em wek tevgerê xorta taban nizanim ana mamosta diştexilî got got tevgerê xorta di encûmenê de ne ne wile em wek rêxistina soz em ne dibin ey encûmenekê de ne taban em wek li lêvegerê lêvegeriya siyasî em lê dimeyzênin wek tiştek hêja ye tiştek derûreta wê îro heye kes nikare yekî kurdek biaqil bêje îro lêvegerek siyasî çêbibe şaş e taban ne em hemû pê re ne. Lê welakin ev aliya ku hatiye danîn alîke gelek şaş e yanî gelo ev kesê ku xwe dixin rêveberiya siyasî gelo ew nizanin ev ev aliya han aliyek şaş e yanî yan wê tim bikevin va şaşîtiya de wê hewlêra yek û hewlêra do desta bilind bênin darê çavê milet ne bûlo ye. Heqîqet ev aliya tê ku îro çêbûne aliyatin faşil in yanî. Em dibêjin bi eşkere em dibêjin. Çawa îro endamê xwe derdixin û ji me re dibêjin li ser vê emailê ê bixwazê yanî ku navê xwe ewa xwe bikê. Baş e ma komîteya amadekar nizane kî rêxistinê siyasî hene, kî kesê serbixwe hene, rêxistinê pîreka hene. Ma baş e em programê Ereb Eydel de muşareke dikin yanî. Ne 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 bi vî rengî ava dibe yanî karê siyasî. Belê mamosta tu çawa red dikê gotina rêxistinê ciwana? Mamosta Fêsal. Mesela rêxistinê ciwana ez dixwazim ji kak Şefaqê jî bêjim. Her partiyek ez bêjim heger ez nebê timam exlebê wa rêxistinê xorta di her partiya de hene. Munezemê şebab a wek erebî dibêjin. Û her wiha ew xor jî heqekî xwe dibînin. Ez bêjim da bibê partiya de. Wextê ku nûnerê xwe dide navnîşankirin, heger xort bin heger jin bin heqekî meşrû e ji bo nûkirina projeyên partîtiya nû yê demokrat. Belê ew dibêje komît Belê mamoste ew dibêje komît dizanîbû rêxistinên xorta hene. Zanîbû xort hene. Niha ême wek encûmen me kongrek çêkir Hîrak Şebabî nav lê bû. Piştî kongrê me yê ditiwa soz a birêz deh kes xwe re hilbijartin di nav encûmenê de. Soz vê taniyê kongrê xwe çêkiriye heqê we. Lê tevî wilo jî 24 kes, 12 encûmen, 12 tevdem, şeş kesê din jî rê hate dan ê xwe xwe bidê ber întîxabê û tevlî bibê. Wê zayîna nexbîna 24 wê teswîtê ji we dikin. Ev aliyet wek kak Şebaz got belkî kêmayî tê de hebe. Lê di vê fetrê de hê heta niha Wê muwafeq bi hêzek hek tenzîmî ya rêxistinî ji vê nêvegerê hevtine. Wê ya daniyên pêşerojî, kongrê meclisê heye, êdî heye, timan çawa ye, Ferat bê çawa ser bê sekinandin. Li cem me wek encûmen xîlanê bi heyda wê kongrek nû çêkê li cem me ê dî ye. Ew bi heta nûnerê xwe di vê nêvegerê de wê bi ser bisekinê, komîteyê xwe yê derve, wê îtîlafê timan. Hinekî zû e, bira pêşniyar werin, bira ser bê sekinandin, bira piştgirtina vê nêvegerê bibê. Heqê xwe da, heqê jî da, di nav partiya de di nav nêzgera de htima. Lê îro mere nirgêre vê derece ewa daxuyanî derkevin û em lêveger îro bi çi nav dewletî hê Kurdistanê timam ser sekin gotekin hêvî Belê mamosta em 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 pirsek em pirsê ji Şepal Ibrahîm bikin wek rêxistinên ciwana daxwazê we çi ne? Baş e bi rastî daxwazê me ne îro daxwaz e yanî me mixabin yanî em dibêjin dîsa em dubare dikin lêvegeriya siyasî ku bi ser kevê em tê de yanî beriya her kesî em ê em ê çepka bidin jê re ne ku em em dijî wê disekinin yan em kelema jê re çê dikin teban ku em bixwazin kelema çê bikin em karin kelema çê bikin bera her kes vê meselê zanibe yanî lê em dibêjin îro Rojava îro hacek wê heye îro biryarek siyasî divê hebe îro divê lêvegerek hebe ku Yanî li miletê xwe vegerê. Lê mixabin ez dîsa tekîd dikim ku rewşan xorta bi vî rengî teamulê bikin, baş e ez ê pirsekê bikim. Pirsa min gelo wexta ku me ji rejîma Be'es qebûl nekir û em daketin kolana, yanî baş e em ê werin em ê em ê li ser hevdu hevdu iqsa bikin yanî. Dîsa ez dubare dikim xwişka hêja mamosta Fêsal li cem me cihê hirmetê ye û hemû jî yanî herdu encûman em hirmetê ji wan digirin yanî. Lê ez bi hêvî me yanî heta aniha hîna Ne gotine me ka win çi dixwazin, ne gotine ka win hene ka win tune ne. Yanî ev ez dibêjim divê îro tiştek çêbibe piştî çar salan şoreşê îro miletê Kurd li ser mehek e di reya min de û qediya Kurdî bi taybet li ser mehek e. Îro em lê xwedîkar bin bi bi mêjîkê paqij îro em yanî em di qurnê 21ê de ne. Îro jin û mêr nikarin iqsaa hevdû di malê de bikin. Wê çawa îro ez ê iqsaa miletekî bikim ya ez ê iqsaa muadelek siyasî rewşek siyasî bi taybet û bi tevayî ez ê bikim yanî. Ez dibêjim ev komîta amadekar bere li hevdû bisekinin, bere nebêjê wela heta şazdeh mehê ya heta pazdeh mehê ya nizanim çawa. Bere aliyatin nû dênin, bere li hevdû vegerin. Îro ev kesê ku tên hilbijartin, ev kes dibin merceîk siyasî ji miletê Rojavayê Kurdistanê re, ne dibin merceîk ji partiyê xwe re. Bere vê xweşik guhdar bikin yanî, bere vê zanibin. Belê mamosta Fêsal û nê li xwe vegerin derbarê beşdarbûna ciwana di lêvegera siyasî de yan na? Kak Şeval dibêje ez berî saetekê bi Tevgera Ciwanê Kurd re jî rûniştîbûm. Berê Tevgera Ciwanê Kurd beşek in di encûmenê de. Ew jî dibêjin ême nûnertiya xorta em bêhtir dikin û em li her cî hen. Wek cihê îhtîramê ne dicem me. Ew jî û soz jî û êdî jî. Bes kak Şepal zanê û ji destê rejîmê bêtiye û hatiye girtin û cihê îhtîramê li cem e û îro jî em dibînin wek xortekî wextê dixwazê tevlî lêvegerê bê û biryara siyasî bê em dibînin nerînê xorta cihê îhtîram û teqdîrê ne. Lê bere baş ew û diriya wî re wextê em bi hevdû re dişten xelkê me jî guhdarî dike. Ew lêveger niha du meha dan û standin di navbêna me ê endamê lê bê lêvegerê de. Çawa Bexda îctîmaî, çawa mesela cihkirina kesê ku dîfa li ber heremên kurdî de bikin. Em wilo hêvî ne ku rojê tê heger kêmayiyên hebin ev kêmayî timan bêne hilayîn. Ez li ber we dibêjim kêmayî di partiya û mesela hala ya muesesatî de hene, di meseleyên mu'temer wetenî niha ser tê sekinan çawa temsîla xorta û jinê û partiya tê de hebê û wekî tevderê de timam em ê hêvî dikin ev pêşniyar ev timam werin. Lê nuqtek jî heye. Dinyayê timanî de tu nikarî her kesî tevlî meşrûekî bikê di yek carê de û yek defê û yek gavê. Lê pîroz e mesela lêvegerê mumkin e her yekî xwe dibîne tavdira û ew na lê dibê. Lê piranî îro Encûmena Niştimanî Kurdî tevdem kesê wê ne. Ez kerem ji te re bêjim nisbet herî mezin heta ez nebêjim weke siltanata 90% lê piraniya mezin ji miletê me îro tê de ehzabê siyasî fealiyatê kesê wê. Belê mamosta pirsam ya dawî ji te re ev lêvegera ku jin û ciwan tê de tune bin wê karibê biryarê rast û durist bidê? Di muhtemelê Tirkiye de bi qasî wê jî di îtarê vê rêvebiriya ku wê çê heta niha herîkî çêkiriye lê ev rêvebirî îdare zertiyê dîmoqratiyê wek nav lê tê sib endamê meclîsê qam û êdî êdî tê timam wexta ser gem bûne şirîk Şirîkê wê. Belê ez spasiya her du mêvanê xwe dikim Mamosta Fêsal Yûsif ji Qamişlo û Şebal Îbrahîm ji Elmanya gelek spas.